لسر الوزيان لدريانا فراس جيري سروكي اك بارتي ددا خويا كيرن تركيا جي ليبيا حتى سوريا ودريانا فراس بنجها هبونا هيزك جهاني ده هافيجو فجر دمجاري دانينا وزير ابوري وجش بيدانا يونانستان جي ده هم بردا ددا خويا كيرن دوي تركيا خنا خابينا وهيزك جهانيه جيري سروكي اك بارتي ماهر اونال ده خويا كيرن تركيا بپنگاوين لليبيا سوريا ودريانا فراس بنگهو پنگاوین هزکی جیانی داویجه و دخویا کرن. جگاوین ترکیه داویجه و گرنینه. رخنه لدجبریا ترکیه جی گرتن و گوت. او پشتوانیا سیاستا دست حالاته ناکن. دهمان کیوانه دا وزیر آبوری و گشه پیدانا یونانه دخویا کرن. دوه ترکیه خو نخاپینه کزل هزکی جیهانیه دخویا کرن. یونان شرکی دجوار دناف دا بو هر بجارده اکی آماده او. اگر ترکیه جاشتیه فام نکه او ابرای اکی تند و خراب Türkiye beden faham kirin. Beli hecan. Le serve mijare, ez bares Sadat Yort, Daş, parlamentare bereye Türkiye uce gire sarukiye naven dale kulinin civaki, ya Dicle eje Diyarbakir'e verdigirin, buraya Skype'e gelmedi. Bares Yort, Daş, hon bıkhir hatına Kürdistan biz tuçar. Despeke eje dahuyaniyen Türkiye despetkem, serçe avetmen. Je dahuyaniyen Türkiye despetkem, de bejin, ji pengavên me paj veger nîne. Di hemberde Yunan dibêjît, em ê zimanê aştiyê bi Tirkiyê bidin fam kirin û ji bo her bijardeyeke serbazî di nav daşar da em amade ne. Tu ji van daxuyaniyên tundên her du aliyan çi fam dike? Yani cara berê jî dema melsebê mijarê axat, bi rastî ez ne bawerim ev çika alozî hebe, çika daxuyaniyên tu jiwerên dayîn jî lêbelê ez ne bawerim ev veguheze şerekî. Belê Tirkiye bi rastî ev demeke dirêje amadetiya dike, ev amadetiya wî zêde tirîn li ser leşkeriye û li ser aboriya xwe, ser nüfusa xwe, ser dîroka xwe gelek tişta dibêje. Lebrastı jiro lehember Türkiye ne tene Yunanistan heye vele kıyadı beku yekiti Avrupa edi heye zedetir yekiti Avrupa inisiyatif edi ve mesele dedigre ez bavarım hem Türkiye je alikidin duhazete keve yekiti Avrupa je alikidin endame NATO je alikidin gerek saziyen Avrupa dına vavada ciddigre Jiber ve yekeşi ev mesele Minaku Seroke Konseya Avrupa Dibeje Dinezik da ihtimal heye ku bu konferans eki lise derya sıpi ya navnetevi upır ali Başa Beres yurda Juha konferans peştir hatına kire nav beyin kariya jivalatin Amerika'ya jivalatin Amerika'ya dehemberi veda valatin Avrupa'ya emdibinin zamanı dayalog ve diplomasi serna gire Herî dawî tu dibêje şer çênabe di navbera welatên hevpeymana NATO-ya da. Eger şer çênabe çi li cihê wê digire? Jixwe Tirkiye amade nîne bû dialogê di hember de welatên bi taybetî gelek dijî hevin Yunan û Qibrus û Tirkiye ne. Helbet Yekîtiya Ewropayê jî li kêleka wan in. Wê çi cih bigire yanî? Yani bi rastî gelek mesele derbasî hev dibin. Tirkiye ji aliyê ki ji bo peymana Lozanê hinek îtirazê wa henin. Ji aliyekî ve lehember pozisyona Yunanistanê gelek îtirazî wî henin. Çünkü Yunanistan xwe mîna devletekî gravê dibîne û li ser hukuka navneteviya gravan dixwaze têkilî sere rast bibe. Lê Tirkiye her bi dehan sale li vî Halida itirazan dike. Ji aliyê kidin peymana Paris'e 1940 hat liborî wî dibe graf nehim biçekkirin. Ji aliyê kidin Tirkiye bi Libya'ya ra Yunanistan'ı bi Mısır'a ra peymana çekir. U liborî wê peymana na jî dibe derya sipî ji bo hukum be parvekirin. Ez ber bawer dikim ku Yekîtiya Avrupa Amerika dünya ve ne hele ebbe guheze şereki. Böyle Türkiye gelek amadeti yapanın. Yani Suriye gelek tişkirin, Libya gelek tişkirin. Leveli ve cari baveri ama ne kurd embejin lehemberviyine u bekvedine. Öyle kıyadke ku sistem arrojavay bi tevahi bi Türkiye'ye diyalog eki
farz dike yani jiber ve ki ji gotine Michael Serok çidi beje 24 25 ilone de bir konferans ede ya eme gizere ya ji eme ço bi karbin. Başa Liguri Peymana Luzane au hududi anhaj bu Türkiye hatiye das nişan kirin de velve dere be mine le Türkiye de beji edi dem Peymana Luzane dem darbaz bu ya bu serda çuya de veku au graven lue dere ne behev beşi u Liguri kazancin her du aliya be. Ya persiyar dve deme da awa. Çima Türkiye pişti seredana Serokê Fransa Emmanuel Macron jibu Bexdayê u civîna wî digel serok weziran û ew mijara ku Fransayê jê behs dikir ji bo ku projeyeke wan heye aloziyên li ser sunûrên Iraq û Herêma Kurdistanê kêm bikin û destêwerdanên dereke nehêlin. Çima zêde ji vê pêngavê aciz bûbû? Li hemberî vê Türkiye dikare çi bike yanî? Yani gelek vakte Türkiye ji hevildana Fransa u Macron acize evli Suriye despekir ji Rojava despekir İro li Irak u li Kurdistan ji ba awaye ki di domeş xwed pe viraji Neçirvan Berzani de desta ve kwend u li Ankara hevdîtine çekir ez buna ve xwed zede navaro kavî nizanim le welê xuyaye ku Türkiye ji yekîtiya Avrupa ji Macron ji Rojhilata navîn de her yek li gorî xwe hinek pozîsyona distîne û ev pozîsyona welê xuya ke nû ve wê hinek tişt çêbin wê gav bên avêtin. Yani ew gavên ku berez yurtdaş, ew gavên de bên havêtin, ew gavên yên ku Erdogan jê behs dike ku guhertina nexşeyekê hişk û negûr e, yan jî ew gavin yên ku hinekî bi dilê Washingtonê û daxwaza Fransayê jî ku hejmûna Îranê û Tirkiyê li rojhilat û bi taybetî li Iraqê kêm bike, biyate kîjan wê ser bigire? Brasti hinek tişt heye ku bişûnda bikevin em 3-4 sal berê mîna dîta me em li Amerîkayê bûm me li werê hevdîtin çêkir tiştê ku em dibînin yani di rojhilata navîn de wê nexşe bi awayekî din nû ve bê saskirin ji ber vê yekê jî Tirkiye bi rastî di nav ve aloziyê de naxwaze ku mîna ku li Sûriye li Rojava li gorî ku hukmê wî hebû nehişt naxwaze nexşe biguhere lê belê sosyolojiya rojhilata navîn êdî vê zilm û zora ku em bêjin ji sedan dest pê kir ji Esad dom dikir ez ne bawerim berdewam bike. Başa yani divan di nava van guhertina da ev zilm û zora tu jê behs dike li rojhilata navaraz di nava wan da Kurdistan jî ji wê zilm û parçekirinê bêpar nîne. Biyate dibe ku sibarojeke geştir ku welatên navçeyê çavarê nebin di berjewan diya Kurdan jî de welateke biçûk jî bê çê bibe. Yani ewa ku Fransa ji bo hewl dide ewa ku ev aloziyên li navçeyê çê dibin mirov dikare pêşbîniya tiştekê wiha bike? Belê meriv dikare bike lê belê ev gelek jî bi kurda ve girêdayê bi rêxistinên wa bi saziyên wa bi rewşenbîrên wa bi çapemeniya wa çika karibin nêzî hev bin bi hev re kar bikin û bi xalên giştî de netewî de bi hev re gav bavêjin ve wê çeqê bikaribin bi ser kevin. Ev jî ne hêsan e lê ne bi îmkan e. Başa ne hesane le ne be imkana gelak spaz bu baray sadat yordaş parlamentare bereye Türkiye uca gire saruke navendale kulinen civakiya dicleye jediyar bakire. Evar baş baray si yordaş. Baş baştır.